Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wê Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selat ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çixayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kitaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama ne yasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Hûd ayeta 89. Dîsa di behsa Şueyb pêxember de ye. Ku Şueyb pêxember dawa qewmê xwe kire bal îbadetê bi Allah Teala, îbadetê ji Allah Teala tenê re û got kêl û mêzînê xwe de hîla nekin. Ez qenciya we dixwazim. Heya ez karibim ez dixwazim ku hûn e qenc bin, baş bin. Tewfîqa min, qewet û hêza min bi Allah Teala ye. Ez xwe dispêrme wî û ez ê vegerime bal Allah Teala ve. Û dîsa we ya qewmî, ey qewmê min! La yecrimennekum bila bi we nedê kirin şîqaqî ev muxalefeta min, muxalefeta ku hûn bi min re dikin. Bila bi we nedê qezenckirin a vî tiştî, en yusîbekum, ku wê bi ser we de were, mislu ma asaba qewme Nûhin, weke wî tiştê ku bi ser qewmê Nûh de hatiye, ew qewme Hûd in, yan ew tiştê ku bi ser qewmê Hûd hatiye, ew qewme Salih in, yan ew tiştê ku bi ser qewmê Salih de hatiye, yanî ev ezabê ku bi ser vana de hatiye. Bila Muxalefeta we ya ku hûn bi min re dikin bila bi we nedê qezenckirin. Ku ezabekî weke ezabê vana bi ser we de jî were û ji xwe we ma qewmu Lûtin mînkum bi beîd in. Qewmê Lût jî ji we ne dûr e. Avayê xaniyê we, gundê we, bajarê we nêzîkî we ye. Û zemanê hilaka wan jî ne dûr e. Ji xwe re îbret jê bistênin. Yanî bila ev muxalefet vî ezabî bi ser we de nênê. Ê hûn ê çawa bikin ku ezab bi ser we de newê? Îmanê bênin, muxalefeta min nekin deqene ezab bi ser we de newê. Lê wadê ku hûn muxalefeta min bikin, ê çawa ezab bi ser wayê berê de hatiye wê bi ser we de jî were. Nêrin ku em muxalefet weke ezabê ê beriya we bi ser we de jî bidê qezençkirin û bidestxistin. Îmanê bênin. Westexfîrû rebbekum. Û îstixfarê ji Rebbê xwe bikin. Yanî daxwaziya efa gunê xwe ji Allah Teala bikin, ji vê şirkê tobe bikin. Summa peyre tûbû îleyhî, tobe bikin, vegerin bal Allah Teala va, Înna Rabbî muheqeq Rebbê min Rehîmun, rehimê dike li mumina û Wedûdun û Rebbê min hej wan dike. Îmanê bên. Îmanê bênin wey Rebbê min rehmê li we bike û hej we bike. Naxwe ji vê ayetê çi hate fêmê? Muxalefeta bi riya pêxember re re wê bibe sebebê çi? Got weke vayê berê Bi çi ezab ser wan de hatibû ew wê bi ser me de jî kî muxalefetê bike. Êya bi sala zêdetir ku muxalefeta Pêxemberê Allah Teala Muhammed aleyhissalatu vesselam û muxalefeta Quranê tê kirin. Îbadet ji Allah Teala re nayê kirin. Îbadet ji wan îlah û Rebbê sixta ê van serok û mezinê van partiyê siyasiyê layiqê demokrat, komûnîst, sosyalîst îbadet ji wan re tê kirin. Qanûn û nîzamê wan ser qanûnê Allah Teala re digirin. Heqê hakimiyetê û rêveberiyê û qanûnçêkirinê didine wan serok û mezinê xwe wa dikine wekîlê xwe. Ê bê çilo ezab ser wan de hatibû aha vayê bi ser me de jî tê. Naxwe divê ku em tobe bikin. Dev ji vê şirkê berdin. Dev ji van qanûnê beşeriyan berdin. Û em xwe bi qanûna Allah Teala bigirin. Em dev ji va taxûta berdin. Em xwe ji va taxûta bêrî bikin. Eleqe û têkiliyê xwe ji wa qut bikin. Raya xwe, oya xwe nedine va partiyê siyasî. Wê Allah Teala hingî rehma xwe li me bike û wê Allah Teala hej me bike. De êdî qewmê Şueyb çi cewaba wî dan? Qalû gotin go ya Şueybo ey Şueyb go ma nefqehu em fêm nakin kesîre mîmma teqûlu zehfê va tiştê go tu dibêjê em fehm nakin. Tiştê go ne li hesabê yekî bê fehm nakî. Lewra ne li hesabê wa bû go dev ji dînê bav û kalê xwe wan îlahê sixte û Rebbê sixte berdin. Niha em jî ji van partiyê siyasî û terefdarê wan alîgirê wan em dibêjin heyra dev ji layîqliqê berdin, dev ji komînîzmiyê, sosyalîzmiyê û demokrasiyê berdin, evana şirk e û kufr e, îsyanî ye, taxûtîtî ye, dev ji va berdin. Werin Kîtaba Allah Teala bigirin, Allah tenê bikine îlahê xwe, van serok û mezinan nekine îlahê xwe, nekine Rebbê xwe. Divê em fehm nakin. Em fêm nakin, ne wilo? Ve inna lenaraka û ya Şueyb em te dibînin fîne di nav xwe de zeîfen, em dibînin tu di nav me de yekî zelîl î, bêqîmet î. Lê welewla rehtuka heger ne ji eşîra te bana, la racemnaka me yê tu bi kevira riciman dibana. Êdî em ji eşîra te ditirsin. Na xwela tu yî zeîf î, tu yî bêqewet î em karin ne bi te. Lê êdî malûm e eşîra te, qebîla te, bavkê te em ji wa ditirsin. Wa ma ente aleyne bi ezîzin. Tu li ser me nêkî wilo bi qîmetî, qedr û qîmetî, tu nêkî wilo yî ku em zerarê nedine te, em te bi kevira nericimênin. Lê belê eşîra te, rehtê te ew bi qewet e, em ji wê ditirsin. Em ji ber wilo em zerarekê nadine te. Naxwe weke hemû pêxembera wê îşkence li wî jî hatiba nekirin. Qala go ya qewmî go ey qewmê min arehtî e'ezzu aleykum ma qey eşîra min li ser we hêz û qewettir e mînallahî ji Allah Teala yanî hûn ji Allah Teala natirsin hûn ji eşîra min ditirsin. Hûn dev ji kuştina min diberdin ser xatirê eşîra min. Lê hûn ji bo Allah Teala hûn min muhafaza nakin. Yanî eşîra min ji we re li cem Allah Teala bi qîmettir û bi hêztir e. Hûn hesabê qebîla min dikin, hûn hesabê eşîra min dikin, hûn min nakujin, lê hûn hesabê Allah Teala nakin û navê ka me wî muhafaza bikin, em ê îmanê pê bênin. Wettexeztumûhû û hûn Allah Teala digirin wara'a zuhûrîkum. Hûn Allah Teala bi şûn xwe ve tavêjin. Yanî hûn îtîbarê pê nakin, hûn ji Allah Teala natirsin. Înna Rabbî muheqeq Rabbê min bîma te'melûna bi tiştê ku hûn dikin muhîtun. Rabbê min bi tişta ku hûn dikin dorpêç kiriye. Yanî ilmê wî pê heye wê Allah Teala cezayê we wê bidê we. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hevalê Siwat ser çave ehlen ve sehlen. Yani ji Allah Teala natirsin, ji eşîra min tirsin. Û dîsa Şuayb pêxember ji wan re got ku ya qewmî, ey qewmê min o, i'melû emel bikin. Ala mekanetikum li ser hal û rewşa xwe emelê xwe bikin. Yanî pîsîtiya xwe, kafirtiya xwe, muşrikîtiya xwe û hîlebaziya xwe ya di kêlûmêzîn û elg û pîvanê de bikin. Innî amîlûn, ez jî ez ê li ser halê xwe ez ê emelê xwe bikim. Ez jî ez ê teblîga xwe bikim. Sewfe te'lemûna, hûn ê peyre zanibin men ye'tîhî ezabûn, Gelo kî ya ê go wê bi ser de werê ezabekî go yuxzîhî, ezabekî go wî rezîl û riswa bikê, wê kî bê hûn ê zanibin ka ezab wê bi ser min de werê an wê bi ser we de werê. Wemen huwe kazîbûn û kî kazib e, kî virra dikê? Hûn vira dikin yan ez vira dikim hûn ê pey de zanibin. Werteqîbû de hûn li benda ezabê xwe bin, aqûbeta emrê xwe hûn li benda wê bin. Innî meakum reqîbun ez jî bi we re li bendê me ka wê çi yê serê we. Êdî Allah Teala jî Allah Teala qomê Şuayb jî bire hilakê bajarê Medyenê. Allah Teala wan bire hilakê. Dibê welemma caa emruna çi zemanê ku emrê me hat yanî emrê me hat ku em we bibine helakê neceyne Şuayben me Şuayb xilas kir. Wellezîne amenû me'ehu û yê ku pê re îman anîbûn, me wan xilas kir, me wan rizgar kir, birehmetîn mînna, bi rehmeke ji cem xwe. We exezetillezîne zelemû û bi wayê zalim girt es-seyhetu, deng, qîr. Cebraîl wilo qîrek li ser wa da, bi wî dengî çûne helakê. Wî dî feasbehû geriyan fî diyarîhim, di xaniyê xwe de, di welatê xwe de casimîna li ser çoka, li ser kabokê xwe ketin. Bi wî dengî re mirin û ketine erdê. Dengekî wilo bi şiddet. Ne weke dengê ku atom biteqê, fûza, bomba yan avan teyarê herbê wan jeta ku ser mihorê herin, ne weke wa denga. Ana cana ev teyare meyare wilo bi şiddet nivs dimeşin axleb jî mezin li Amedê zaf eziyet û îşkence û zulmeke neheqiye ku li vî miletê Amedê tê kirin yanî van teyare wilo nivs ser bajêr re ku diçin ew zarokan ne di xew de ne ji xew diveciniqin dev ji zaroka ber de ê mezin ji xewa diveciniqin ditirsin kezebê wa diqedî. Ma ev jî ne zulmek e. Ev ne teadayiyek e. Êdî Allah Teala jî emrê Cebraîl kir wilo dengekî qîreke mezin bi ser wa de da û bi wî dengî fe asbehû fî diyarihim casimîn di welatê xwe de di mala xwe de ketin. Ke'en lem yegnew fîha te bê qey di wî welatî de Di wî bajarî de, di wan xaniya de ti kes nesekinîbû. Ke'en lem yeghnû fîha tê bê qey avana di wî bajarî de nesekinîne. Ke'en lem yeghnû fîha ela bu'den lî Medyena. Hişyar bin. Dûrbûn ji bajarê Medyenê re bê. Yanî welatê Medyenê ji rehma Allah Tealayê dûr e. Kema be'idet Semûdu, bê çawa qewmê Semûd î dûr e ji rehma Allah Teala, qewmê Medyenê jî dûr ketin. Û dîsa Weleqed erselna Mûsa, muheqeq wellahî me şiyan bal Mûs, me Mûsa şiyan bi ayatîne digel mucîzayê xwe, digel ayetê xwe me wa şiyan. We sultanin mubînin û wan mucîzat û delîlên eşkere. Me Mûsa digel van ayet û sultanên eşkere me şiyan îla Fîr'ewne we mele'ihî. Me şiyan de cem Fir'ewn û giregir û qewmê Fir'ewn re. Lê belê vana çi kirin? Fettebe'û emre Fîr'ewne. Dane pey emrê Fir'ewn. Dane pey qanûnê Fir'ewn. Firewnê got ku ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Yanî îlahê we, yoneticiyê we, rêveberê we, qanûnçêkerê we ez im. Digot ez îlahê we me. Îlah mane rêveber û yoneticiyê qanûnçêker ê ku emr û fermana dike. Ev qewmê wî dane pey emrê Firewn. Îdî Allah Teala jî dibêje, Wa ma emru Firewn bi reşîdin. Emrê Firewn ne emrekî, ne qanûneka, rêbazeka, sîstemeka rast bû, sip û saxlem bû. Emrê Firewn emrekî ji rê derketî bû. Wa axiru de'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rabbî û Rabbê alemê ye. Ê niha jî, miletên niha jî. Mesela Allah Teala Muhammed aleyhî selatu weselam ji me re şiyandiye. Pê re kîtab û qanûnek, anayasakek, şerîetek şiyandiye. Tu dimêzênê zafê însana berê xwe ji vê kîtabê, ji vê anayasayê, ji vê şerîeta Allah Teala dizîvirênin. Berê xwe ji riya Muhammed aleyhî selatu weselam dizîvirênin û berê xwe dine van serok û mezinê xwe yê. Weke Firewn ku dawa îlehtiyê û rebbîtiyê dikin. Vayê qanûnê beşeriyê layîqliq û ilmanî û demokrat û komûnîst û sosyalîst. Emrê van ne emrekî reşîd e. Emrê van ne emrekî pêkhatî û ser ya rast e. Dev ji vana berdin. Bê çawa Firewn roja qiyametê bide pêşiya qewmê xwe, avan serok û mezinê we jî hûn bi hev re wê bide pêşiya we û bi hev re riya we cehenemê ye. Bila hûn zanibin. Bila nebê wele kesî ji me re negot va em ê ji we re dibêjin. Wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji Allahê Rebbil û Rebbê alemê ye.